Aikosê kurê Zeusê. Di mîtolojiya Yewnanî de mîna herî rastgo û dîndar hatiye nasîn. Kurê Zeus û Ayginaya periya avê ye. Kralê girava Ayginayê bûye ku ev navê diyaw ye. Li gor vegotinan li giravê nexweşiya vebayê belav dibe û hemû welatiyên giravê dimirin û li giravê kes namîne. Wê demê li giravê pir mîro hebûne. Aikos ji Zeusê bavê xwe dixwaze ku mûriyên li giravê veguherîne mirovan. Zeusê serekê xwedayan bê daxwaza wî jî bicih dihîne. Ji wan mirovên ku ji mûriyan çêbûne re Mîrmîdonî hatiye gotin. Mîrmex bi Yewnanî tê maneya mûriyê. Dibêjin Akîleusê neviyê Aikosî ji Mîrmîdoniyan artêşekê ava kiriye û wan biriye şerê Troyayê. Xwedayên Yewnaniyan gelekî ji Aikosê ez kirine. Lewma jî Yewnaniyan di hişkesaliyekê de jê xwestine ku ji Xwedayê Zeusî doza baranê bike. Zeus vê daxwaza wî jî pêk aniye. Piştre ji pisemetha horiya avê kurekî wî çêdibe û navê Pokos lê dikin. Di pêşbirkên atletîzmê de Telamon û Peleusê birayên wî Pokosî dihezidin û wî dikujin. Li ser vê yekê Aikosî jî berdide wan. Wate wan dikewtîne û sürgûn dike. Bi sayê dürûstiya xwe piştî ku dimire li Hadesê ango li welatê Miryan di welatê dibinê erdê de dibe dadger. Her çukasî di destanên Homerosî de behsa dadgiriya wî nehatibe kirin jî Platon wî mîna dadgerê welatê Miryan nîşan daye û gotiye ku ew li cem Minosê Asyayî û Rihadamansî ruhên ku ji aliyê Ewropayê tên wan mehkeme dike.